Di vê molê de Yesuh îxtîbarek pir mezin çêkir. Çi kir Hemûdê? Birokî Gêndîyo Elîazer mir çor roj kirin tirbê. Piştî çor rojo Yesuh el Mesîh hat Elîazer ji tirbê rakir. Yanî Hemûdê kefenkirî bî, Eywa. di tirbê de bî, Eywa. gi tişt hebî, miribî. Û Yesuh el Mesîh ban Yesuh el Mesîh kirin û Yesuh el Mesîh hat pîşê tirbê Gêndi sekinî, pîşê tirbê Elîazer sekinî. Eşxasê di Încîl zanin ekîd vê qisa wadîh e û vê qisa tirin zanin. Bes ji eşxasê ew me re ti tê kinîsê elûmê îde dikim. Piştî çor rojo Yesuh el Mesîh li pîşê tirbê Elîazer sekinî û got, Elîazer birokî Merta û Meryam, ez te re dibêjim, derkev der. Yesuh bi kê re we got? Yesuh bi kesekî mirî re we got, piştî çor rojo orto bîn pê ket. Û heger ku tu vê qisa tu dixwînê dibêjê Elîazer robî ji tirbê derket û li pîşê Yesuh el Mesîh sekinî, li Mesîh got, Ene hey fe entum setehyûn, ene huwe el qiyame wel heyat. Û heger gi bi min îman kê, heger gi mir, ez ê li jiyanê ebedî rakim. Wî zanin xêr e? Yanî Mesîh ew peyvê Xwedê ê ebedî ê ezelî ye. Ez te re ser peyvê Xwedê ebedî ezelî deyn dikim. Ne ji te re ser serokî deyn dikim, ser pêxemberekî deyn dikim. Lê ez ji te re ser kesekî deyn dikim Tewrat û Zebûr berî werê bi hezar sala ser gindê hatiye zmîşkirin. Pêrûz e îkê werê bi navê Xwedê çirê Yesûa el-Mesîh dike. Texeyel kin Mesîh deyn dike dibê piştî heftokî din ez kem ser selîb. Yehowa zê dibêje, Noko nerim bî vê pereno me bi fiqir û belo kirino. Mesîh dibêje, Ez hatim ser vê erdê. Û texeyel kin, cimaetê rûniştî û telemîzê rûniştine, hazir bîn wextê Mesîh Elîazer ji tirbê rakir. Dîn, Yehowa ze difkirê. 300 dînar, çiqo hesakê pê çêbê? 300 dînar, em kon çend pê gund hur. Bes dilê ginde jî ne doxrî bî. Dilê ginde li enî wî dixwest vê pere no bibê, ne. Bifiroto vê pere wî bibe. Wew tu dinirê ferq mabênê her dilo çi ye. Dixwazim ez te bêjim, her dil di kinîsê Xwedê no jî hene. Dilê Yehowa ze jî heye, dilê Meryem jî heye. Dilê Meryem tê, ez aşiq im ji dengkirinê Mesîh re. Etê manê Mesîh, lenî Mesîh min tehm kir, min fehm kir Mesîh di heyatê min de çi kir. Min fehm kir Mesîh çi ye. Min fehm kir xêra Mesîh hatiye. Dilek jiya ye ê dehe sal were wekî Yehoza ê bêje. Niko îcbûr e hemdê kincê kurmancê xwe bibe hem. Dinê li ku ye û tu li ku ye. Ev qîmetê ê şenînê, qîmetê îkram, îkram. Zanê îkram, ez ez tişt cem min bihatir tune ye ev Yesûa de. Ez Yesûa vê tişt heye ez kom bikim te. Ne bes wano gilinê. Meryem tiştekî pir çûçik kir. Û Meryem xeber neda. Lê Mesîh got, Ez soz didim, ez we'd didim, her derekê Încîl here, ê were dengkirin vê jinkê çê. Eşeya 53 de çêrê dikê û di Eşeya 6 de jî çêrê dikê, dibêje ser Mesîh hat yozmîşkirin, ino wextê Mesîh di Orşelîma kefê, Mesîh kê ser Cehş ibnî Eten, yanî ser kiri ekê tê kefê, tê kefê ew ê, tê yanî caro kes lê neniştiye û ne bor lê bûye û ne vê kero hatiye şixulandin, enî remzekî xwe hebû, remzê tewada, ino. Potşe ilakê ser hespê tê keto. Ji ber wê dibêje wextê hono cimaet hono kî mezin e, pir kes hebîn ji Yûnaniyîn, miletê Yûnan hatin. Ayet 20 dibêje pir kes ji miletê Yûnan hatin û hatin bi telemîza re gotin, gotin em dixwazin mamoste bînin, em dixwazin Yesa bînin. Mewduek me xas e, mobînê me û wî. Milo kes me nebînê. Dibêje telemîzo çûyî bi Mesîh re got. Lê Mesîh, Mesîh hedîs gî xeyrin, mewduek gî xeyrin. Ayet, ayet 23. Binirin Mesîh dibêje çi? Dibêje Mesîh nexwest derkefê bon eşxwestina re denkê lê Mesîh tişt muhimtir got. Mesîh got çi? Dibêje Mesîh bi gêndiyar got saet hot manê li wê însên rûmet bistînê, mecd bistînê. Dibêje bi rastî bi rastî ev war dibêjim heger gi tenê gênim nekefê erdê. Gi tenê gênim nekefê erdê û tê do nemînê ber nodê. Mesîh dibêje heger gi tenê gênim nekefê erdê ber nodê semer nodê. Bi telemîzor dibêje dibêje mil wîn sahî bin, mil wîn zekî bin, fehm bikin ji dengkirinê me war dibêjim çi? Vê tenê gênim ekê di erdê kefê û wextê di erdê kefê ekê semer pirtir bê. Wextê Mesîh bimrê û rabê wîn jî semerê gêndine piştê ew qisa Mesîh de. Heger teno genim dimrê sinbilik de û em jî netîcê vê sinbilê. Netîcê vê genim ê ket erdê em jî netîcê vê sinbilê. Îro her kenîsok li me sêr dike û her xadêmik li me sêr dike. Îro di şehnînê de em her kesê xwe muracaa bikin. Tu ji xwe hez dike lê tu ji Mesîh hez dike. Heger ku tu ji Mesîh hez dike bes e bi xwe bifikire. Bes e bi daîreyê rehê xwe bifikire. Bes e bi malê xwe bifikire. Bes e bi qiçkê xwe bifikire. Di şehnînê de ez dixwazim ez te re bêjim îmanê netê îtîrafkirin, îmanê netê elankirin ji dil îman e. Du tişt hene pir bi tirs Mesîh we gotin. Got, Heger ku kesek li xwestekê xelkê bigere û kesek ji razîbûnê xelkê bigere ji min pirtir, bela yestehiqe. Got, Heger ku kesekî ji jinekê, ji mêrekî, ji dêkekê, ji birokekî, ji mewalno, ji min pirtir hez kir, fela yestehiqanî. Hûn zanin xêr e? Wefd li telemîzan got çi? Men ehebbe nefse. Dil çi digere? Dil nefsê xwe digere? Dil çi digere? Dil bilindbînê xelk bi çi çav li te dinere lê Xwedê bi çi çav li te dinere? Îkram û wela. Tu bi çi rêk Xwedê îkram dikî û tu bi çi dilgin di xizmet dikî? Îro berê em ternîm ke ino firsendek ji me giş dikare. Giş dikare ji miletê Xwedê, şe'bê Xwedê giş. Berê em destê xwe rakin û awsan na awsan. Îro her kesek me xwe fe'as kir. Dil me ji dê kê dinere.